Li bajarê Amedê li zanîngeha Dîcleyê di beşa wêjeyê de duyemîn çalakiya hevnasînê ya xwendekarên ziman û wêjeya Kurdî hat li darxistin. Çalakî ji aliyê komên xwendekarên ziman û wêjeya Kurdî wexfa stêrkên Bakur ve hat amadekirin. Mamoste xwendekarên beşa Kurdolojiyê, dengbêj û hunermend jî di çalakiyê de amade bûn. Armanca çalakê jî hat diyarkirin ku bi hev dunasînê xwestine ku moral û motivasyona xwendekaran bilind bikin û giringiyê zimên vebêjin. Em vekî xwendekarên beşa Kurdî li pey zimanê xwe diçin û di rêça mezinên me de dimeşt. Wan mezinên me yên ku ji bo vî zimanê gelek êş kişandin û gelek ketdan. Erê. Em di rêça wan de dimeşin û em ê her tim di rêça wan de bimeşin. Çawa ku ev dildarên vê zimanî bûn, em ji wan mînak bigirin û wek wan bin. Bila mezinên me zanibin, em ê doza vî welatê bihuştî bernadin. Tenîrê wan dayî ser milê xwe. Tekî kar û îş û cotê wan. Li baxçeya beşa Kurdolojiyê de temsîlên wêjeya devkî weka dengbêj jî amade bûn. Dengbêj û hunermend jî bi stran û kilamên xwe ve kirina perwerdeya ziman û wêjeya Kurdî ya zanîngeha Dîcleyê a sala 2025 pîroz kirin. Ez taybetî ez hukukê têm, ez ne ji beşa Kurdolojî me. Ez dixwast tevlî hevalê xwe bim. Gelek hevalêm lê ji beşa Kurdolojî hene û îro karekê pîroz kirin, karekê taybet bû. Ez min ji xwast tevlî wa bibim. û her wiha kulûbek em heye ku melek em duket navê duket tê zanin. Ez jî rêveberekî yek ji wan me ji ber wê jî min xwast alîkariyê û tevlîbûnê bidime vê çalakiyê û taybetî ji dengbêjê me zaten ji xwe dîroka me ne. Em ne şopê me ne. Payîzê semestran û dest pê kir beşa Kurdiya a zanîngeha Dîcleyê gazî min kirin bo xwarin û vexwarin û em şênayekî piçûk. Van rojan li Diyarbekirê gelek tişî çê dibin bûyer henin. Fuara a pirtûkan heye. Hefta ki çû li Ergeniyê navçeya Diyarbekirê li Ergeniyê mêrîcana a gastronomî û dîrokê hebû me li wir konserek çêkir. 15 roj berê jî mêrîcana a fîlman hebû me li wir konserek çêkir. Îro jî bi ciwanan re bê teknîk û bê mîkrofon me bi hev re got wek dawetek bû wek şeva henê bû. Şeva henê hate bîra min tedî hinek dibêjin û du rêyê din jî dibêjin. Dengbêj hebûn, ez hebûm, rojekî xweş bû ji bo min. Hêjayê gotinûyê ku zanîngeha Dîcleyê di beşa ziman û wêjeya Kurdî de îsal di lîsansê de 25 xwendevan wergirt. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. Hola min kebokar ser qeysika